Jinên Rihayê derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de axivîn û diyar kirin ku dewletê hîna tu gavên cidî ji bo pêvajoyê neavêtine. Jinan anîn ziman ku baweriya wan bi dewletê nayê, ji ber ku bawerî çêbibe divê hemû dîlgirtiyên me bêne berdan. Em rindiyê dixwazin, em gî bi hev re rabin, em bîne gotiyê tiştek çêbe kurmanca re. Kurmanc heye yanî bira nebê kurmanc tene, kurdî pir e. Em gî kurd in. Kurd aşitiyê dixwaze, barişê dixwaze. Em e gî rabine ser nigo. Em e zimanê xwe bîne gotiyê ew bikin, em hereket bikin gî bi hev re em e îşela we aşitî jî çêbe, we barişî çêbe, we hepsî jî. Em bawer dikin hema em hêviya dewletê ne ku ew çi dike çi ew ê me de. Baweri tune yanî na em binêrine. Hepsê me gî di hepsa de ne, binî zîndana de ne. Gî nexweş in, gî bîne gotî îlac tune, bîne gotî dorxe dirist nabine meana, yanî her tişt heye. Me tiştek dest dewletê hîn niha ne. Ez barişê dixwazim, ez bên bira hepsa gî derkevine fireyî. A yanî yanî ceza xwe qedandin çi re di betalî tê de ne. Em dibên bira bîne gotî her kes were mala xwe cem zarê xwe, cem dê û bavê xwe. Bira bav û dî xwe negrîn. Dewlet dibê temam bariş heye, bariş heye, barişê nakin. Aseme çi barişê nakin. Milet jî beklemîş dike, mesela milet dibê dige îro were, siba were. Milet beklemîş dike nakine. Dewlet. Ez aşitî dixwazim, rindî dixwazim, bir bi hepsiyana werine berdan, em tê de mirin, hale me nema. Carê divê em herin, ez nikanim, bira werin, bes e. Law çi nekişandin? Îşkence kişandin, îhtiyacê kişandin, riyê dûr kişandin, çi nekişandin? Her tiştî. Îşela bi quweta Xwedê çêbibe.